Heger ku îro Rojavayê Kurdistanê destkeftiyê gelê Kurd e, bi felsefa Rêber Apo hatiye avakirin, hatiye hûnandin ku îro dixwazin wan destkeftiyê me ji destê me bikin, cihê şermezariyê ye, cihê rûreşiyê ye li hemberî dewletê dagirker ku îro Emerîkan û Rûsya li Rojavayê Kurdistanê de wekî koalîsyon li wir kar dikin, xebat dikin, demê ku êrişê ser Rojava dibe her kesek bêdeng dimîne. Ku îro Rojavayê Kurdistanê cîhan ji DAIŞ'ê xelas kir. Ji tarîtiyê derxiste ronahiyê. Lê mixabin îro xwedîderneketina li Rojavayê Kurdistanê cihê şermezariyê ye, cihê rûreşiya wan e. Ji ber wê jî ku îro heger nava dilê Rojavayê Kurdistanê de bombardûman dikin, cihê gaz, genim, her derê ku cihê elektrîkê wan, cihê ava wan ku bombardûman dike gerek gelê Kurd bêdeng nemîne. Çi ji Ewropa bigire, gere îro em hemî li ser piya bûna. Wek Bakurê Kurdistan, wek Başûr, wek Ewropa de gelê Kurd li ku dibe bira bibe, gerekî li hemberî van êrişê dagirker em bêdengiyê neparêzin. Em hemî rabine ser piya, em nerazîbûnê xwe bînine ziman, ji ber ku hêrsa xwe dibin di Rojavayê Kurdistanê de. Rastî jî îro çend roj e bombardûmanê li ser wan qederê 60 cihî ku bombardûman kiriye, yanî tehmila Kurda gerek qebûl neke vî tiştî. Ji ber wê dixwazin ku gelê me ji jiyanê qut bikin. Nehêlin ku jiyan bikin. Yanî heger ku cihê nan û av û genim û elektrîk û jiyana gel hate bombardûmankirin, hemî wêran kirin, xirab kirin, wî çaxî însana ji jiyanê qut dikin, dixwazin ku hemiya dûr de bifetisînin. Li hemberî vê ku bertek neş bertek nedayîn bêwijdanî ye. Li ku dibin bira bibin. Em bertekê xwe yî tund li hemberî van êrişa em bînine ziman, em diyar bikin. Ji ber wê dîsa jî ez dibêjim, bangaweziya me ji bona ji bona ew kesê ku li wir de îro kar dikin, ji ber ku berpirs ew in. Îro heger wekî koalîsyon li wir xebatê dikin, demê ku êriş çêdibe çavê xwe jê re digirin lê dinihêrin. Em wana şermezar dikin. Bangawaziya me ji wan ew e ku li berpirsyartiyê xwe xwayî derbikevin. Rojavayê Kurdistanê bi tenê nehêlin. Çawa Rojavayê Kurdistanê ji bona cîhanê hemû bû mînak ku berxwedanekî mezin bi xwîna xwe bi bi fedayîtiya xwe ku dûmandin hetanî ku hemî ji tariyê derê xistin, gerek îro xwayî derketinekî mezin jê re çêbibe. Ji ber wê em dîsa jî dibêjin, çawa tecrîta ser rêbertiya me îro hingî diçin tundtir dikin, hişktir dikin, dixwazin me fêrî bêdengiyê bikin, dixwazin ku gelê Rojavayê Kurdistanê jî wisa tune bikin. Me got îro destkeftiyê me di Rojavayê Kurdistanê de hatiye destxistin, dixwazin ku wê rê tune bikin ku pûç bikin. Ji ber wê jî dîsa jî bangaziya me ji bo gelê me tevî ew e ku lê xweyî derbikevin, dengê xwe bilind bikin. Em dibêjin bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava.